مامۆستا قوتابی پەیڕەو سێگوشەیە سیستەمê perwerde û fêrkirinê pêk tînin. Li Herêma Kurdistanê mamosteyekê bêmûçe û qutabiyekê li malrîniştî û peyrewekê neçapkirî hatine amadekirin, da ku pêşwazî li salaniya xwandinê bêhte kirin. Li dîvzanyariyên peyamtana hîç pertûkek li ser qutabxaneyên dihûkên hatiye dabeşkirin. Peyvdarê Rêveberiya Giştiya Perwerde û Parêzgeha Dihûkê dibêjit, peyrewê xwandinê nehatiye çapkirin û li meha pênc ya ev sale me hemû qutabxane vê çendê agêhdar kirîne. Me xezînekê par hebû ku gehên Rêveberiya Giştiya Perwerde Parêzgeha Dihûkê de dîsa me pêşbestin ser vî xezînekê re ew nava mexzenên qutabxana jî de heyn û hemî pertûk jî ji qutabiyan hatbûne welgirtin. Ev xezînê me heyl perwerdeya ew xezînê me li qutabxana hêzîdebariya ew pertûkê ji qutabiyan jî hatîne welgirtin. Me çi arîşeyên nemana an nebûna pertûkana bît hemî qonaxên xandinê her ji qonaxa êkê bineretî heta gihê qonaxa duwazdehê amadeyî tinê ew babet nebin evêşnî îdafet bin ew hatîne çapkirin û çê îşkal nabin bû davînkirina pertûka hemî qutabiyên me ji qonaxa êkê bineretî heta qonaxa duwazdehê amadeyî di pertûkê xwe hebin. Endameka Lîjna Perwerdê li Perlemanê Kurdistanê jî dibêjit, çapnekirina peyrewê xwandinê dibîte temamkera sîstemê online û prosesa xwandinê di şikestineka misûger înît. نه اینا نوان پرتوکا ابدیت نام دزارارکا گلکا مازن السیستم پرورده دتن کچا و نبریارا الکترونیکی نخ سیستم خندنی دا به سالکو قناعت من 8% فشل اینتن نبونا منهجاجی دبت تمام کرا و سرنک هفتنه برنده اموک لجنا پرورده برای که هوا را گهاندنی بیتن مپتر نزیکیا هیلوان بابت تنی و دو ما آگه دور هبد ناف بین آمده لجنا پرورده و هفتیا بیتن کمبونکات های بدکین هول دین بانک هشتا برپرس پروگرام آبکین روبریا گشتیا وزارت پرورده بیتن رون کرنه که با پارلمانتارا بدتن آیا بوچی اف پلان هنی نهات دان و نهات یجیب جگرنه Serarayê hebûna bidihan arêşe û astengal kertê perwerdê li hikûmeta Herêma Kurdistanê bû salaniya xwandinê peyrev çapnekiriye û kêşeka dîtir jî durust kiriye. Ev vî rengî jî peydakirina peyrew yan çapkirina wî dekevîte ser milên qutabî û êdî perwerde berev pêş ve. Amed Brîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Duhûk.